Berêz Çiya Emîn rêveberê Geştûguzara Zaxo payeke rastexwe. Maşallah Çiya ev cil û bergê te hema tu bêjî zêde zêde taybet in. Gelek cara berê xelkî cil û bergê Kurdî jî ji êkû du wergitin. Vêca ez bizanim ku ev ê te bi xwe ne şarezaya te cil û bergê Kurdî de çawa ye? Ev e staylê kîj deverekê ye ev cil û berge? Walla style çi bêjim min viya tiştekî ciyawaz e bi rastî biraderê me geleka ew rengê dibêjin gelek nêzîk e min viya pitir ku ev renge rengê biharî ye bi rastî yan eger ez nizam bizabit yê çi kê ji deverê ye kak Ciwan. Walla rastî taybet e. Hemî hemî cilkê kurdî taybet in. Vêca bi taybetî jî rengê bergîza. Bazarê evrûketê te danan dê nirxî cilûberga cida bi ji bazarê rojan e çinkî rastî bergîzêt merezî wekî tê te gotin û xelkê ku heta li Zaxo jî ew pîşeya ji bab û bapîrê wan a bo wan bi taybetî jî evên Krîstiyan gelekê giran e. Evrûkeyek hez bikit bergîzek yê merezî bi dest bikevit yan jî her curekê dî. We muhawele kiriye yanî reqabek li ser wana hebit, piçekê harîkar bin, erzantir bin. Belê zor spas li destpêkê destxweşî bo stafê Kurdistan 24 bi rastî xweşhalî ve ku îdara serbexwe ya Zaxo meşiya bo cara siyê serê bîstevala şel û şevka zîndî bikin ev ew û teqrîben karê ser wê yekê tête kirinê ku Brandkirina Vîstavala Şaloşapka li Zaxo erê bêjin ku heger şilayê giringîdan bi kulturî, giringîdan bi hunerê, giringîdan bi sekterê geştûguzarê pêtvî bi van cure vîstavalan e. Helbete ku ya ji hemû mimkin derîvêt kalî li vê deverê li van rojan astekê baş bûye. Ev e jî derfeteke bo xwedan pêşeyên taybet di çêkirina cilûbergên kurdî de. Belê ya ez pê ageh ku ev cil û bergên kurdî êne çêkirinê nirxê wan yanî destnîşankirî ne mabeyna kujmeyekê de kujmeyekê de yanî eger tu bêjî îstîqlalê tê de bête kirinê ku reqabet ser bête kirin nexêr ev tişte nayête rêdan çunkî evî şareza li cil û bergê kurdî dizanên nirxê wan çend e. Layekî dî ve ku eger em behs lê bikin ku zîndîkirina vê Vê vîstavalê ku cara siya serek lîdera serbixwe ya Zaxo bi rastî di çarçovê plana me de bûye ku ew giringiya beriya sê sala piştî ku bi emrê cenabê serokê hikûmetê Zaxo bûye îdareyeka taybet û îdareyeka serbixwe êdî ji rûyê geştyarî ve gelek plan hatine dariştin. Ji layê xizmetguzariya ve plan planên cuda ku ev bû maye sê sala ye. Berdewam şev û roj kar li ser projên geştyarî têne kirin. Komelek silsileyeka projên geştyarî ku bêjin pakêçeka taybet ketiye di xizmeta sekterê geştûguzarî ku Zaxo berî sê sala Zaxo nûke geleka ciyawaz e. Berê wî ki me pitir hizir li layenê marketingê giringî pê da ku em bişîn Di vî mecalî de ev proje têne kirinê, ev karê têne kirinê. Gelek baş. Êdî girîngiyê bi encamdana vîstevala bidin. Berêz çiya ya vîstevala sê ya bergîz ya şeloşepk û cilkêt kurdî cida dikit ji ya êkê û ya duwê. Çi tiştekê cida heye? Cudahî ew e ku perepêdan û tetwîreka baştir di şilayê kualîtiyê ve, şilayê astê beşdariya xelkên dîtir. Vîstavala siyê ku çûye çarçovekê wekî dibêjin eqlîmî de ev dewletên dewrober beşdar in, xelkên biyanî beşdar in, kurdên her çend parçeyê Kurdistanê û xelkê biyanî beşdar in, keltûrê ciyawaz beşdar in. Hez û heza hatina geştiya re zêde bûye ser vê fêstavalê. Bêjin heza xelkê ku beşdar bin li vê fêstavalê zêde bûye. Ev e ciyawazî ku bi hikmê giringîdan bi wê kualîtî û giringîdan bi wê astê baştirê berheviyê hatine kirinê ev sal e. Hîn pêşbîniya çi dikin? Çend mêvan bêne Zaxo di van du roja de? Yanî welew me bi xwe jî, yanî di nav hevala de em rêk ketibîn bêyîn bes rastî jî ji berdewam e me got yanî hem sêşem çarşem Nizanim boçî rêk nakeve ji ber dewam û xelk meşgûl e. Ez dibêjim nizanim pirsgirêk dê çêbit li ser hatin û çûnê ji bo xelkî? Nexêr evê agehî encamdana vê vîstavalê ez bawer im. Plana xwe dareşîne ku seredana Zaxo bikin. Her li hemî Kurdistanê û li her çar parçeyên Kurdistanê xwe heta li welatê Iraqê jî ku beşdariyeka baş beşdariyeka baş dê hebete di vê fîstavalê de. Ez dibêjim ew rojê hatîne destnîşankirin du roj in û roja siyê jî bête bênvedan. Em pêşbîniya pitir ji 10,000 geştyar dikin ku beşdarî evê kernavalê bin û evê fîstavalê bin çunkî bi rastî jî ev fîstavala şilayê marketingê ve girîngiyeka baş pê hatiye dane. Me îşaret pê da ku wekû geştûguzar ev van sê sala xweşhalî ve encamdana du dîdara û cara siyek û serêk fîstavala şel û şapka bihête kirinê û beşdariya me pêşangeha de ev e. Ew xalanê ku yê pês em bişin di mecalê marketingê de ku pitir Zaxo bibine çarçovê hem nîvdewletî de hem iqlîmî de û hem bixine seha û welatên erebî de me gelek ca îşaret pê da ku êdî geştûguzara Zaxo li ser astê kalîtiyeka baştir dikin. Wate beşdarbîna rêjaya geştyara ku ew geştyara bin yê ku xerciyet baştir bikin. Ber wê yekê me pê baş bû ku em di vî mecalî de giringê pê bidin û marketingeka baştir bû sinûrî dara serbexwe ya Zaxo bikin. Ew ev rojê hatine destnîşankirin kak ji van ez barim Hiç pirsgirêk nabe ku her li şevê dî jik pitiriya otelê me, pitiriya xwaringehê me ji yanî tijî bûne ji hatina geştyara. A yanî îşila ew pirsgirêke ya hatiye çareserkirin bes hêşta çavê xelkî li zêdetir yanî cihên geştyarî otel motelên berfirehtir li Zaxoka delal hebin ji bo mana geştyarî. Vêca aha li vêrê bo min planê bêje bo salê dahatî yan jî Bernameya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hêdî hêdî xwe dihez kir kabîneya dehê dê pêk êt. We çi plan hazir kirîne yekser destbikarbûna kabîneya dehê pêşkêş bikin dest bi kar bikin projeyên nîtir em li Zaxo bibînî. Belê her li destpêka biryara Îdara Serbixwe ya Zaxo ku piştevaniya rasteqo ya cenabê Serokê Hikûmetê û û hem jî giringiya kabîna nehê projên geştyarî we Zaxo kir ku Zaxo biçite qonaxeka dîtir. Berî wê yekê em çaverê ne ku kabîna dehê bi rastî giringiyeka baştir û tu plana me de ye ku em giringiyeka baştir bi kertê taybet bidin. Wate çêkirina otelên baştir, xwaringehên baştir, havîngehê ku li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo dabînkirina xizmetguzariye. Yanî ew zimanî wê plana me de ew e ku hemî biwara de em bişin sekterê geştûguzar amade bikin. Êdî rûyekî cantir li Zaxo û bête diyarkirin li pêştir rast e. Hem kêmbîna otêla û hem jî xizmetguzarî li astekê baş nebûn. Belê xweşhalî ve karekê baş li ser hatiye kirinê. Û li sinûrê Îdara Serbixwe ya Zaxo ta axir bêjin het piştgiriyeka baş li weberhênera tête kirinê ku di warê weberhênanê de weberhênan li Zaxo karekê baştir bikin. Çendîn projên baştir li înşallah temenê kabîna dehê de dê diyar bit ku li Zaxo bêne encamdan proje stratejiyê di geşt û guzarî ne çil ser astê kertê giştî bit û 40 ser astê kertê taybet bitin înşallah dê dê temenê kabîna dehê de gelek tiştê baş diyar bin û ez li wê barê me ku ev geşt û guzara li Zaxo bûye simbolek bo hemî Kurdistanê û hemî Iraqê. Çavê hemî Kurdistanê li ser rûyê ciwanê geştûguzara zanistî û ya tendurist ku ew biniya hatiye dariştin li Zaxo ku destpêkeka baş e înşallah li salê bêtin em dişên bêjin ne li ser astê Kurdistanê ku li ser hemû astê Iraqê Zaxo bibîte paytextê geştyarî, Zaxo bite paytextê mehrecan û fîstaval û dîdarên geştyarî. Ev e çarçovê plana me de ye ku roj bi roj em astê hatina geştyara zêde bikin û ku diyar e jî ku em ê dibînin hem xelkê Kurdistanê pêşeha de û hem xelkê Îdara Serbixwe ya Zaxo pêşeha de ku çi proje li Zaxo têne kirinê. Ev e ji bi rastî ji destxweşî û spasî bo cenabê Serokê Hikûmetê ku hem kabîna nehê karname karname û bernameyê kabîna nehê de girîngiyeka baş bi Zaxo de hem jî Pêşbînî heye ev rûyan jî sibay Serokê Hikûmetê bi xwe jî beşdar beş nizîk ve Fîstevala Şel û Şepk û Cilkên Kurdî ya Zaxo bibîne. Ez barim cenabê Serokê Hikûmetê gelek pê xweş bî beşdar bit. Belê ez di wî bernameyê protokolî de bi rastî pê neagihem. Cenabê dê seredana Zaxo ket. Eger seredan ki bi rastî dê dê rengvedan û rewşeka dî dite fîstevala me. Înşallah em çaverê ne beşdar bikin. Gelek spas berêz Çiya Emîn Rêveberê Geştuguzara Zaxo payekê rasta xwe ji Zaxoka delal hîn gel me dabûn. Spas bi we.